Gudarên delal, ji îro de em dest bernamaya xwe ya her heftê 35 helbestvan û nivîskarên Kurd ên Sowêta berê dikin. Amedakar û rêveberê bernamayê nivîskar yek ji karmendên malpera me Têmûrî Xelîl e. Her heftê rojên yekşeman her bernamayekê de hûn ê dereqa jîna nîgariya helbestvan an nivîskarekî Kurd yê bi nav û deng de berhemên wî bi xwendina Têmûrî Xelîl bibihên. Em hêvîdar in ku bernamaya me ya nû wê bi dilê we be. Gudarên hêja, ji rêzenivîsên şaîr û nivîskarên Kurd yên Sowêta berê wê carê gudariya beşeke bernamaya me li ser jînanîgarî û berhemeke Ehmedê Mîrazî bikin. Ew bername wê bûna xwendinê bi cûrê nivîskî jî di rûpêlên malpera me de çap bibin. Ahmedê Şewêşê Mîrazî wek şaîr û prozaîk nolanî steyşkeke geş çirûsî xanê kir û zûtirê rijiya demirî lê çi ku nivîsîbû ma û nava bedew nivîsara kurde Sovêtiyê de ciyê xwe yî layîq girt. Ahmedê Mîrazî esil dengbêj bû. Dengekî xweş lê bû, gula daweta û şaya bû. Ewî ne tenê ji kilamê digotî hildida û digot, lê belê wisa jî ji ber xwe derdixist. Wekî din hergê em bêjin ew dengbêj efrandar bû û çawa zargotiyê cimatê, wisa jî ewî gelek û gelek beyt serhatî, metelok û qise zanibûn. Bi vî teherî ew kaneke zargotina cimatê bû. Bi rojan, heftiyan dikaribû pey hev du bigota, bistira. Lê ne westandina wî hebû ne jî xilasbûna kilamê di wî. Bi saya xweşgotina xwe herçê guhdarvanê di wî, ji wî û dîndarê gilîgotinan zarê şîrîn têr nedibûn. Mîrazî yekî xebathez, cimathez, xêrxwaz, merivhez, mêvanhez bû. Ew serê pêsekiniya bû, kesek bê qedir ji mala wî verê nedibû. Xwayê hurmet û siyaneta mezin bû, hezkiriyê heval û hogiran, der û cînaran, mezin û çûkan bû. Ahmedê Mîrazî ji diya xwe bûye sala 1899 li gundê Tûtekê li ser navçeya Diyadînê li Romê. Hê wextê zarotiya wî de gava bav û birê wî ye mezin dibînin ku Ahmedî kurikekî merîfetî aqil e, dişînin ber destê mellê gund wekî xwendinê hilde. Du salan şûn de Ahmed ku êpêce hîn bûbû dibine Diyadînê ku mekteba wê derê de hîn be. Ew li vê derê tê hildanê çend saleka dixwine û bere bere çavnasî dor û berê xwe dibe. Li Diyadînê usa jî li Bazîdê wekî aqa dûr nîbû kurdêd xwendî gelek hebûn. Hela wextekê li van deran kultura cemata kurda gelekî pêşde çûbû. Hema li Bazîdê xebitîbû, mekteb vekiribû, emrê xwe derbas kiribû şaîrê kurdayî ronayî dar Ahmedê Xanî, xwedan nivîsê poema Mem û Zîna nav eyan. Çawa li Diyadînê usa jî li Bazîdê û li gundê Qizildizê Li malê di bereka xaniyan de Ahmedê Mîrazî rastî destnivîsarê şaîr tê yê bi zimanê kurdî dixwîne û ezber dike. Hey cara ew û hevaldersê xwe Xalid Celalzadê diçine Bazîdê wekî ku meyta Ahmedê Xanî bibînin ku wî çaxî êdî bûbû ziyaret, ziyareta bext û miraza ya nîşana azaya cemata kurd. Ahmedê Mîrazî li vê derê usa jî rastî destxetên Mele Mehmûd Bayazîdî tê Yê ku wextê xwe de ew ji diya xwe bûye sala 1797an, nivîskar, etnograf û alimekî mezin bû. Gelek destnivîsarê kurdî dabû konsulê Rûsayê Erziromê Aleksander Jabayê Kurdzan, ew ji indabûnê dabû xilaskirin. Ahmedê Mîrazî bi van hemiyan dihese, xwe nas dike, halê cimata xwe ye bindest de zelûrî dibîne û fehm dike wekî cimata wî destê dewleta Romê de halekî herî çetin dane. Ew di van metala de bû gawa şerê hemdinyayê pêşin dest pê dibe û destê wî îda ji xwendinê û war miskenê wî tê birînê. Sala 1918 gundiyê Tûtekê wekî nîvî kurdêd Surman bûn, nîvî kurdêd Êzdî bûn, xûnavêd hev ji hev bela dibin. Her çê Êzdî xwe li cimata Ermeniyan digirin ber bi Yêrêvanê tên lê kurdêd Surman ber bi Wanê diçin. Wextê gundiyê Tûtekê pê re jî Êzdiyê di gundê Qerekendê, Qizildizê û Rehmequlê yê dora Bazîdê nava Romê weldigerin, direvin tên ber pala çiyayê Eregezê. Ahmedê Mîrazî li vê derê tevî şervanê Cangîr Axayê Cemaetiyê dibe û tevî xebatçiyê di Ermeniya pêşiya eskerê di Romê şer dikin, pêşî li dijmin digirin, şerê ser Serdaravê yê Tanga Axbaranê û ciyê din. Ahmedê Mîrazî nava van şervanê cemaetiyê de çawa zilamekî xwendî aqil û şervanekî çê gelekî ber çav dike û tê hezkirinê. Lê wextê li Adirbaycanê, li Ermenistanê û li Gurcistanê qeydê Sovyetiyê têne sazkirinê, bona Ahmed jî emrekî teze dest pê dibe. Ew diçe Tbilîsiyê û hema li vê derê jî tevî şixulê kulturiyê dibe, kîjan ku wî çaxê hikûmeta Gurcistana Sovyetê dest pê kiribû di nava Kurdê di bajêr de, yê ku ji aliyê Qersê, Surmeliyê, Wanê, Tendûrekê, Bazîkê mihacir bûbûn, revîbûn hatibûn vî şeherê şênî qedîm. Nava wan de usa jî xelqê di gundê di Axbaranê hebûn. Li vê derê Ahmedê Mîrazî tevî Lazo yanî Hakob Xazeryan, jina wî Olga Xazeryanê, Kamil Bedirxan, Esedê Cango, Emîne Evdal, Hovanê Sîsyan û yê din dest bi xebata kulturiyê dike nava mihacirên Kurdan de. Di ocaxên kulturê yên şeher de başqe gotî ya ser navê Lukaşîn de kê derê hîmlê xebatçê bajêre Kurd berev dibûn, xebateke hêle pêş de dibe. Komê tiyatroyê, reqasê, dengbêjiyê dide teşkîlkirinê, leksiya dide hazirkirinê, alî mekteba Lazoyê şev bihêriyê dike, kursê di hildana nexwendîtiyê û dersdaran dide vekirinê. Ahmedê Mîrazî sala 1937 tê Ermenistanê, navçeya Hokdembêranê nava qewm lêzimê dixwe. Li vê derê jî gelek qulixê di cabdar de dixebite, paşê derbazî pênsiyê dibe. Li gundê Sovêtakanê dibe malavayî û li wê derê jî dimîne. Ahmedê Mîrazî ku hê çûktiyê de hezkirina wî ber bi nivîsara bedewiyê hebû, paşê jî gelek kitêbên ûrisî, gurçikî, ermenkî, tirkî, bedewî xwendibûn, destpêbûna çapkirina bedewnivîsara me re ji sala 1929 bi şêr nivîsarê xwe ye vekirina pêş dihat. Gelek şêr poêmê di wî a rojnama Riya Teze da neşir bûne. Ew usa jî di berevokê di nivîskarê di Kurda û kitêbê dersan da derketin. Ahmedê Mîrazî xên ji wana piyesa bi navê Zemanê Çûyî da neşirkirinê, ew sala 1935 an bû, ya ku derheqa haldijwariya Kurdê di Tirkiyê de bû. Eva piyesa bi serecem bedewsin'etî îdeya xwe ve hê hê nava edebiyata me de cîkî meşhûr digire. Van salê di paşin Ahmedê Mîrazî berevoka şêrê di xwe hazir kir, pê re jî kitêba bi sernivîsara Bîrayînê di min. Eva nivîsara di hinda xwe de meriv hew zane dûmaya piyesa zemanê çûyî ye. Xwedan nivîs dide kifşkirinê çika halê Kurdê di xevaçî nava dewleta Romê de çiqa çetin bûye, hikûmeta Romê çi zulm aniye serê wan. Dide kifşê şerkariya cemata Kurd miqabilî wê dewleta zulmê. Nava vê kitêbê de rast e Hîmlî serhatiya xwe de nivîse lê pê re jî derheqa halê kurdan dane, gelek tiştên derheqa rabûn û rûniştina cimetê hene, tiştê etnografiyê yê di zimîn kîjan bona hîndarê emrê kurda dikarin gelekî kêr bin. Zimanê Ahmedê Mîrazî gelekî dewlemend e, merîfeta wî ya efrandariyê pir e, lema jî her efrandinekê wî bi hewaskarî tê xwendin û bihîstinê. Ew ji cimetê hîn dibû, mîna cimetê jî diefirand. Gelek caran qese, mijûlî, metelok, tîmsalê di cemaetê nava nivîsarê di xwe de daye xebatê. Afirandinê di Ahmedê Mîrazî bi zimanê Tûrisî, Ermenkî, Gurçikî tercme bûne. Ahmedê Mîrazî sala 1961 li gundê Yexêknûtê Qamişluya Berê li ser nehiya Hokdembêryanê wefat bû lê navê wî qenc tevî şixulê wî hêja ma û wê hê hê bimîne çimkî ew bi xwe jî hîmdarekî bedew nivîsara Kurdeyî Sovyetiyê bû. Niha em serpêhatiyeke Ahmedê Mîrazî ya bi sernavê Korbûna Evdalê Zeynikê raberî we dikin. Hinekî me xeber da, paşê meta Emê got, Ahmed lawo ez gilî Evdalê Zeynikê jî ji te re bikim. Hûn ku mezin bûn salixa ji cahilê xwe re bikin. Pêşê di me xêrê nebîn. Me ne xwendine, ne kitêb e ne jî defter e ku her qewimandinê di me jî bên nivîsarê. Zivirî ser min bin lêvan da keniya. Bextewarî serê min. Katibek tune ji lawkêt eskerî re kaxezekî binivîsim. Ma ku terîqê binivîsim. Kurê xwe re bêjim Evdalê Zeynikî dengbêj bû. Qonax qonax ewî avîte ser siyara û nexweşa. heta hatin. Bayê Samê axir li Evdal jî dabû. Ew ji nexweşiyê nemir lê ji her du çavan nuqsan bû. Rojekê rêncber ji deştê qulingekî yê qanatekî wî şikestî digirin, tînin gund. Evdal lavaye li rêncberan dike. Ew ê qulingî bidine min. Ew jî mîna min birîndar e. Bidin ez qanatê wî girêdim. Belkî qenc be here bigihîje hevalê xwe. Mîna min heta hetayê bira ji hevala şûnda nemîne û ji refêqan neqetin. Rêjber heyfê li Evdal tînin û dibêjin kerem ke, hanê ji te re apê Evdal. Evdal qulingê xwe tîne, perrê wî ciyê şikestî de girê dide, di wadekî kin de qanatê quling dicebire, ew hînî Evdal dibe û bi hev re dibine heval û hogir. Bihar tê, belekî dikeve erdê, teyrede ji zivistana Serheda ya sar ber bi welatê germ çûyî ku zivistana xwe li wan welata derbas dikin, hêdî hêdî vedigerin tên welatê Serhedê ku dîsa li deşt û zozanan wê çêrê, gul, sosin û teher teher çîçekê delal usa jî golê di avê sar bigerin, hêlûna daynin, cûcika derxin, bi firaxin ku payîzê Wan jî bidine re xwe û dîsa berê xwe bidine welatê germ. Evdal hêviya refê qulingan bû. Ji bona wê sozê dayî ku qanatê quling qenc ke û careke din dîsa bigihîne hevalan. Hemîn ez şûnda mame bira qulingê min şûnda nemîne bigihîje hevalan, Evdal digot. Ew bêsebir hêviya hatina qulingan û dengê wan ê zîz bû. Ew roja Evdal hîviyê bû, ew roj hat. Bû qîreqîr, quling hatin, ser gund ra derbas bûn, sto dirêj kiribûn, per dikutan, çûn li mêrg û çîmanê di binatara gund de danîn. Lê meriv kifş dikir ku ji welatê dûr hatibûn, ku ser gund ra jî derbas dibûn û dikirine qîrqîr, te digot qey ew dibêjin selama şîrîn ji we ra, em dîsa hatine zozanê di we. Payîzê jî dua li oxira me bîn. Wê şevê Evdal raneza, ewî dixwest zû sibe safî be, ku ew qulingê xwe bibe bigihîne refê wî ku ew jî bigihîje hevalan. Sibê Evdal bi çend xortan ve, birek jî zarê di gund ve çûne çîmanan ku quling ji wan nesilikin. Quling dane destê cahilekî sivik ku bi teletel quling berda nava refê qulingan. Ewî ku berda quling çû nava refên xwe. Kurê xwe re bêjim quling li wî qulingî hatine hev û dane ber dindikan ku quling nefiriya ber bi merivan nehata wê ber dindikan da bikuştana. Evdal ku pê hesiya çi behs e got, Bînin bînin kifşe ewî pêşkêşî min dikin bira ew jî ji min re bimîne heval. Evdal û quling wisa hînî hevdu bûn yek bê yekî tehmûl nedikir. Şeva ku Evdal derengî biketa quling dikire qîrqîr, deng lê hilbet digot, Rabe bistirê. Evdal zaf kilam avîtibûne ser xwe, ser wan kilama ez du heba dibêjim. Hey lê lê wayê birîndar û bilbilo Wê bayê lê xist hêlîn tev xera kiro Perîşano di sêwîyo mihaciro Tu bi hesreta hêlîna keviro Ax lê wayê birîndar û bilbilo Wê bayê lê xist hêlîn tev xera kiro Perîşano di sêwîyo mihaciro Tu bi hesreta hêlîna keviro. Ewî digot quling jî pê re diqîriya helbet tewîn dida Evdal. Ez Evdal im, ez Evdal im, ji bona gotinê qomsî û nemama ji cegerê birîndar im, ez ê pirs û pirsyara bikim kê here tilbîsa Xwedê ava kirî ser hekîma, ji bona nuqsaniya her du çava ez heval im. Qulingo malxirabo vê berbangê te ser min da çima ha qîrîn e? Malxirabo çavên min kor in qanatên min şikestî ne. Were em ê herin xwe bavêjine ber ocaxa Şêx Şemdîn e belkî Xwedê çavêt min sax ke qanatê te bicebirîne. Heyla wayê heyla wayê felekê xayîn e bi Evdalê Zeynê gula govenda ra nayê. Welî bê hekîm Hevgê xwelê mêrik xwelê li hebî Bes ez dê ser min re bikî nobî. Hevgînadî Te were merhemekê çêke birînê birîndarî man re bavê min re ji dû ve helika danî zeze koka darê bê mezgere ax bextê te me wesxerê birê şîrê têrê manî. Heft salet Evdal temam dibe, tu hekîm tu çare li çavê wî nakin. Şevekî quling diqîre, Evdal mîna cara radibe ku bistirê, stran di devê wî de ew kulekê dibîne çavê xwe miz dide, wisa dizane ku qere pere ne tenê ber çavê wî careke din dinhere, ne tenê kulek hela stêrkê di ezman jî kulekê re têne xuyan. Evdal zarê xwe hişyar dike dibêje mizgîniya min ji we re, rabine ser xwe çavêd min vebûne. Berê kesek bawer nake ewana çirê vê dixin, Evdal dibêje hûn bawer nakin, aha kincê te vî rengî yê wî wî rengî ne, eger bawer nakin têl û derziyê ji min re bînin ez derziyê ji we re bi têl kim. Aha lawo kurê min Xwedê usa li wî evdî hate rehmê. Xwedê tu li hemû evda tengiya bêyî rehmê usa jî li îpkiyê min ê xerîb bêyî rehmê. Guhdarên ezîz ji rêzenivîsên şaîr û nivîskarên Kurd yên Sowêta berê we guhdariya beşeke bernamaya me li ser jînenîgarî û berhemeke Ahmedê Mîrazî kir. Amedakar û rêvebirî bernamayê nivîskar yek ji karmendên malpera me Têmûrî Xelîl e.